خانت نوکرتیا دجمنه خانت فروتنا کرامت ملت و ولاته جل کرد جل کی آزادی خوازه تجارا قرجی خانت دنه و خود قبل ناکن herkes بلا بزانه گلی کرد و به مزنکران تکاشینه یه خانه به فاتسینه کسی ایخانت گلی خواهد بزانه بین ایخانت وینه عفی کرد به حساب ولا پرسید رادیو دنگی گل دنگی توی هاواتیا رادیو دنگی گل نواندن و چین رادیو دنگی گل دن باشکوداری نیجا ایرو یازده تیرمه 2024 روژا پنجشنبه لبروکسل ساعت 9 لآمده ساعت 10 امین و چین سری سبی پیشکش بکن دم آزادی آری براپویه بۆچی تورکیا ئەوەندە ڕێگەی بۆ خۆش کراوە کە بتوانێت ئەو لە سەدا حوتەی خاکی هەرێمی کوردستان داگیر بکات. جەندەرمەی تورکیا هاتووە لە ناو خاکی هەرێمی کوردستان و لە گوندەکانی هەرێمی کوردستان بازگەی داناوە. بێ هەڵوێستی ئەمان وای کردووە ئەم دەوڵەتانم بە بەشێک لە خاکی خۆیان هەرێمی کوردستان سیرکەن. یەکینەیە تۆ لەلدانەیە بەدران گوندکرەمۆلا ئامیدیە و بامەرنێ لە داگرکەران خست فەرمانداریە یەکینەیە تۆ لەلدانەیە یا شەهید بەدران گوندکرەم و ڕاگهاند کۆ وان وەسایتە لەشکەری و کامیۆنە دەولەتە ترکا داگرکەر کۆژبوو داگرکردنە باشووری کوردستانی تەجیزاتên şer ve diguhestin herêmê xistin û wesayîta leşkerî îmha bûye. Fermandariya yekîneya tolhildanê ya şehîd Bedran Gundikram û têkildarî du çalakiyên xwe daxuyanî da û got. Me şeva nehê tîrmehê 2024 li nêzî gundêkanê ya Amîdiyê kamyona leşkerên Türk ku gelê me dagir dike ku ji bo dagirkirina başûrê Kurdistanê tecîzatên şer ve diguhestin xist. Divê çalakiyê de agir bi kamyonê ket û temamî imha bû. Leşkerên dewleta Tirka dagirker û ajokarê kamyonê jî bi giranî birîndar bûn. Yekînê got ku dehê tîrmeha 2024 jî wesayîta leşkerî ya artêşa Tirka dagirker ku li ser ya Bamernê diçû hate xistin û wesayîta leşkerî hate îmhakirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku artêşa Tirka dagirker ku hewla dagirkirina welatê me Kurdistanê dike ku çi dibe bela bibûl ku bibe bela bibe wê di hedefa me de be wê kujer ji derbeyên me yên giran rizgar nebin. Ev çalekî ji bo tilhildana bombebaran û şewtandina gundên başûrê Kurdistanê ye ji ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatine pêk anîn. Li deriyê sînoriyê Üzümliyê ve guhestina leşkerî. Dewleta Tirka dagirker ji deriyê sînoriyê Üzümliyê navçeya Çelê ya Colemergê bê navber wesayetên zirxî derbas dike. Çavkaniyên herêmî ra gihandin ku artêşa Tirka dagirker gelê lîşêniyên û gel û şêniyên herêmê jî hişyar dike û gefal wan dixe ku ji malên xwe dernekevin. Heman çavkanî got ji bo konvoya leşkerî bê derbazkirin deriyê sînor ji serê sibêhê ve girtin û hejmareke zêde wesayetên zirxî derbasî nava başûrê Kurdistanê kirin.
هێڤە هەری مەزن ئا خەلکێ باشووری کوردستانی گەریلایە ڕۆژنەمەوان ئەمارگی ئارهات دنویسا یا ئیرۆ دەدەبێژێ دەولەتا ترک پیلانە داگرکەریە کۆ لەسەر کوردستانی bi piştgirî û hevkariya pedekê didûmîne şêniyên Amêdiyê ku konvoya artêşa Tirk di nava bajarê wan re derbas dibe gundên wan her roj têne bombarbawarkirin gundiyan bi darê zorê ji gundên wan tên derxistin nerazîbûn nîşan da û rabûn serpiyan. Tirsa herî meziniya pedekê ew e jî ku هێرسا خاکە خەلکێ باشووری کوردستانی veghere hêzeke rêxistibûyî ji ber ku dikevne şopiya berxwedanê ya gel de dizane bê çawayê rojnamevan Amargî dest şahid dike ku medya pedekê jî bi armanca nerazîbûna gel kom bike weşanê dike belê bi armanca nerazîbûna gel kêm bike weşanê dike lê dema ku me li nûçeya kanala که 24 و kanalên cuda guhdarî kir medîd ku li bajarê Amêdiyê nerazîbûn heye û çapameniya pedekê derewan dike. Di nûçeyan eşkere dibe ku çekên kîmyawî, topbaran û bombebaranê de çiqas zirar daye erdnîgeriya herêmê û gundên wê. Kameraya ku bedena berê kamera ku bedena şewitî û zarokên Kurd nîşan dide rastiya dagirkeriya Tirk û destekirina pedekê ya ji dewleta Tirk re eşkere dikin. Rojnamevan Amargî wiha dewam dike li qada Amêdiyê aramî nîne li Amêdiyê êrişa dagirkeriya herî mezin ya di dîroka başûrê Kurdistanê de heye. Welatiyekî dibêje eger şêniya Amêdiyê û şîniyên herêmê rê li ber dagirkeriyê negirin wê ji siberojên dagirkeriyê berpirsyar bin. Rêber Apo di nirxandina xwe ya bi navê perspektîfa başûr de gotibû pedeke hêza nûkere û bi îradeyeke serwer ve girêdayî rejîma Türk bi armanca ku pedeke ji başûrê Kurdistanê jî ji başûrê Kurdistanê tecrîd bike destê xwe dirêjî pedekê dike gelê herêmê bi taybetî gelê Amêdiyê em vê nûçeyê dîsa dibaret kin pedeke hêza nûkere û bi îradeya serwer ve girêdayî rejîma Tirk bi armanca ku pekeke ji başûr tecrîd bike destê xwe dirêjî pedekê dike gelê herêmê bi taybetî gelê Amêdiyê vê karaktera hevkar û nûker ya pedekê baş dizane û vekirî jî dibêje hêviya me û xelkê herêmê başûrê Kurdistanê gerîlayên azadiyê ne. Dewleta Tirka dagirker li Lozanê û Lûzerênê jî hate protestokirin. Li Lûzerênê Kurdistanî û dostên wan li ser banga navenda civaka Kurda Demokratîk CDK Lûzerênê li ber stasyona navendî ya bajêr kom bûn û mîtîng li darxistin. Piştî rêzgirtinê hevserokê CDK Lûzerênê Mulla Şahîn axivî û got çi dibe bila bibe em ê destekê bidin gerîlayên azadiyê û serkeftin wê bibe ya gelê me di çalakiyê de belavok jî hatin belavkirin. Li Lozanê jî êrişên dagirkeriyê û xiyaneta pedekê hate şermezarkirin. Girseya gel li ber banga li ser banga CDK Lozanê jî li qada stasyona Lûzerênê kom bû û mîtîng li darxist. Piştî rêzgirtinê li ser navê Yekîtiya Jinên Kurd a Swîsreyê YJK se Hadice Kendal axivî û balkişan de li ser hevkariya pedeke û malbata Berzanî û got hevkariya qirêj dixwaze axa Kurdistanê radestî dewleta Tirka dagirker bike em weke gel ê azadîxwaz bi gerîlayên xwe re ne. Li ser navê CDK Lûzanê Ramazan Oba jî daxuyanî xwend û got divê gelê Kurd
لهندر و درولدی جداگرکری دولت ترک و نوکرین لهندر تکوشینه که بردوام بکه و دستور ندن داگرکران چارکی بدورشمیان بداوی بو. بله انها جینوچه درزی دجی فلسفه ریبرتی نتوا دموکراتیک و جبو آشتی و یکیتیا گلان بردفکا کمیته ریبرتی یا حلب امینه خدو جه آن فیر آخوی او گوت پینگا و آزادی فیزیکی یا ریبرتی لشیخ مقصود بخورتی دست پیکر مروفین لیور گلی ما لیور ریبرتی جنیز و ناستکن جبو ویجی گلین عرب، کرد، سوریانی، ارمنی بجوش حکمزن تبلی کمپانیای بونه ام وکا کمیته ریبرتی تیکلیا ما لأوروپا بولات عرب را هیا ام هیوی ام هول ددن کو خو بگهینن هر بشی و تیکلیان دینن امینه خدرو دستنی شاکر کو فکر و فلسفه ریبرتی لسوریه گلکی بلاویه او گوت ریبرتی زیدهی 20 سالان لوی داره کدک مزن دا به شورش روش آواره کاری ما همو لسر بنگه فکر و فلسفه ریبرتی هاتا مشاندن امینه خدرو بالکشانده لسر ایریشین دجمنی داگرکر او گوت دناوا 13 سالین شورشی ده گلک تشت قومین ما گلک شهید دان لی ما گلک دستکفتین مزنجی درخستن هولی بگومان مسیونا پیشنگیا جنیجی گرینگه جن به ارکا پیشنگیا شورش رابو جالی سیاسی لشکری و او گلک قادم و بپیشکتن دجمن پیشنگیا جنی جبوخه وکم ترسیه که مزن دید و جن کرن ارمانج دناوا 13 سالان ده گلک حوالین ما ین جن ین پیشنگ شهید بون لی هر قادا جیانی جن به ارکا پیشنگی رادبن امینه خدرو هری داوی گوت هیا جهانی هیا دولتا ترک جوی روشی هیا جبر ویجی 6 ماهان جارکی جزای دسپلینی لیبرتی آمد برن تجریدا گراندکن مخابن سی پی تی و سازین پیوندیدار بیدنگن اف پینگاف گرینگه لطوایی جهانی جی تکوشین تیمشاندن لی نه بس دوی پینگاف هی زیدتر بخورد کرن بله خب پارستن مسوگریا آزادیه جدا مزراندنا مالا جنه یال عمودی حمدیه عبدالله جانفیر آخوی او گوت جنه کی بی خو پارستن نکاره دستکفتین خو بو پاریزه دما کو لقامشلوی سرهلدان 1004 دست پیکر از بچوک بوم لی ما بروشور بلاف دکرن به تایبتی ام دچون دناوا زویان ترزیخانه یان کو جن بیتر لی زیده بون مری خستن بوینا خو خورد کر حمدیه عبدالله دستشان کر کو وان د سالا 2011 د مالا جنی العمودی وکرو گوت و د میل عمودی 22 جن جبو کارین یکیتی استاری جالی گل و هاتن هلبجارتن کار هر روش برفره دبو پرسگریک جی زیده دبون لو ما بریار هاتا داین کو مالا جنه بی آواکرن اجبو آواکرنا مالا جنه ما توان خدمت کر ما پاراستنا جنه اساس گرد ما دگوت دوی جن به پشتوانیا جنه بگهیجه آستکه بلند هر جنه که دناوا جنه کی ده هر جنه که دناوا جنکه دنده و شارتیه ظلم و زختا لجنه تیکرین یکه جبو ویجی برخودانا جنه جی هفاره لو ما هر کو پارستنا جنه خورت بو و آزادیا جنه جی مسوگر ببه بله جبو آزادیا جنه توری برنامه ریخستن و چالکی دوی ریبر عبدالله اوجلان د پرتوکا سوسیولوژی آزادی د دبیجه آزادی و کویا جنه نتنه آزادی و کویا جواکی دیار دکه توری برنامه ریخستن و چالکی جی فرض دکه نشان دده
ku bê jinê siyaseta demokratîk nabe aştî hawîrdor nikare bêparastin. Rêber Abdullah Öcalan di Pirtûka Sosyolojî Azadî de dibêje azadî û wekeviya jinê ne tenê azadî û wekeviya civakî diyar dike, teorî, bername, rêxistin û çalakî jî ferz dike. Nîşan dide ku bê jinê siyaseta demokratîk nabe aştî û hawîrdor nikare bêparastin. Öcalan wiha dewam dike. Rastiya jinê gelekî berfireh e. Jin cinsiyetê wê de tir şexsên wê yên berfireh ên ekonomîk, civakî û siyasî hene. Eger em têgîna mîtîngeriyê ji çarçovaya welat û neteweyan derxin û daxin asta komên mirovan, mirov bihêsanî dikare statûya jinê weke mîtîngeha herî kevin pênese bike. Divê baş were fêmkirin ku sînorên jinê di statûyeke mîtîngeh de tê hêştin û mirov bihêsanî nikare diyar bike. Leşûna feminîzmê têkîna jinolojiyê zanista jinê belkî çêtir bersiva armancê bide. Diyardeyên jinolojiyê wê derxe holê bi her halî wê derbarê gelek beşên teolojî, eskatolojî, polîtîkolojî, pedagojî û welhasil heta sosyolojî de ji lojiyên wan kêmtir xwedî pareke rastiyê nebim. Heta xwezaya jinê di tariyê de bimîne wê tevahiya xwezaya civakê ronî nebe. Divê mirov jinê ji statûya dayîka pîroz, namusa esasî ya destçêna be, hevaleke bêyî wê nebe derxe û weke tevahiya obje sûbje bixeber lêkolînê. Şaxê herî giringiyê lêkolînê wê ev be. Gotinek Herodot heye dibêje, tevahiya şerên rojhilat rojava sebeba jinê derketine. Ev gotin bi tenê dikare rastiyekê rewa bike. Ev jî ev e, weke mîtîngeh binirx bûye. Dayika tevahiya kedan xwediya keda mezin karkerê bê sînor dîl hatiye girtin û bûye bingeha sîstema kolekirinê. Eger zanista jinê pêş bikeve, mirov çareserkirina pirsgirêkan bi mînakekê rewa bike wê têra xwe me hîn bike. Pir zarok ne tenê dewamkirina zerûriyetê ye, weke desthilatdarî û dewletmayînê jî misoger dike. Hem ji bo hebûna biyolojîk hem jî ji bo hebûna desthilatdarî û dewletê jinê dikin amûrê anîna pirzarokan. Ji bo vê jî gelekî giring e ku mirov dîroka şaristanî û modernîteyê li ser bingeha vê rastiyê analîz bike û bixwîne. Zanista etîk û estetîk perçeyek zanista jinê ye. Têkiliya jinê bi jiyanê re li gorî mêr hê bêhtir û berfireh e. Ji aliyê etîkî ve jî teoriya exlaq, teoriya estetîk, bedewî, berpirsyariya jinê berfirehtir e. Li aliyê din ekonomî jî karê bingehîniyê jinê ye. Ji bo vê jî eger anîsta ekonomiyê weke perçeyek zanista jinê were pêştebirin wihê zêdetir rast be. Îro ekonomî ji aliyê kesên têkiliya xwe bi ekonomiyê re nîne bi lîstikên kaxizan ji rêbazên xumarê xerabtir kirine qada lîstikê. Lîstikên borsa, bihabûn û selef evkarin. Tevgera azadî, wekevî û demokratîka jinê ya xwe dispêre zanista jinê û feminîzmê jî digre nava xwe eşkere ye ku wê di çareserkirina pirsgirêkên civakî de bi rola sereke rabe. Modernîteya demokratîk divê xwezaya jinê û tevgera wê ya azadiyê weke yek ji hêzên xwe yên bingehîn zanibe û di vê çarçoveyê de hem pêştebirina wê û hem jî weke hevgirtiyê xwe di ser erkên xwe de bihesibîne û di xebatên jinû ve avakirinê de wê binirxîne. Belê yekîtiya jinên ciwan pêncemîn kongreya xwe pêk anî li Hesekê. Yekîtiya jinên ciwan yên Bakur û Rojhilatê Sûriye pêncemîn kongreya xwe bi tevlîbûna 300 delegeyan li Hesekê pêk anî. Piştî rêzgirtinê bernameya kongrê hate xwendin, piştre perspektîfên Rêber Abdullah Öcalan hatin xwendin. Kongre bi nirxandinên jinan dewam kir, piştre sînevisyon kar û xebatên jinên ciwan hate temaşekirin. Piştî sînevisyonê hevseroka desteya ciwan û werzişê hêva Bekir Axivî û got jinên ciwan bi hêzeke xurt wê xeyalên şehîdan pêk bînin. Berdevka giştî ya yekîtiya jinên ciwan Bêrîtan Rojî Axivî got mijara sereke ya jinên ciwan azadiya rêbertiyê ye. Li ku derê jinek ciwan hebe wê li wir jî xwe birêxistin bike û ji bo azadiya rêbertiyê tekoşînekê bike.
jinên ciwan azadiya rêbertiyê azadiya civakê dibînin. Piştî nirxandin û pêşniyaran 25 endamên ji bo rêvebertiya yekîtiya ciwan hatin hilbijartin. Kongre bi duruşmaya jin jiyan azadî bidawî bû. Li Enqereyê jin ji bo Colemergê di newbetê de ne. Çalakiya newbetê ya jaliyê jinên platforma jinan ya Enqereyê li ber şaredariya Çanakkale'ye li dijî desteserkirina şaredariya Colemergê di hefteya duyemîn de dewam dike. Duh jî di çalakiyê de li ser navê platformê Fatma Tutum yoldaş axivî û got desthilatdarî li dewsa pirsgirêka Kurd çareser bike, qeyyûman tayîn dike û pirsgirêka Kurd kûrtir dike. Bila desthilatdariya AKP baş bizanibe ku tayînkirina qeyyûm wê nikaribe vîna jinê û ya civakê dîl bigire. Hevşaredarî xeta me ya more û em ê timî biparêzin. Her yoldaş li dijî desteserkirina banga geşkirina tekoşînê kir çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Rojnamevan Topaloğlu li Stenbolê hat bin çavkirin. Rojnamevan Sıddık Topaloğlu duh danê êvarê li Stenbolê hate bin çavkirin. Hate diyarkirin ku sedema bin çavkirina rojnamevan Sadık Topaloğlu ne hate zanîn. Polîsan ev kirin ew birin mudiriyeta polîsan ya navçeya Fatihî. Ali İsmail Korkmaz li ser gora xwe hat bîranîn. Ali İsmail Korkmaz di dema çalakiya Geziyê de li Eskişehirê hatibû şehîdkirin. Merasîma bîranîna şehîd bi pêşengiya Waqfa Ali İsmail Korkmaz Ali Kev ve hate pêk anîn. Merasîm li gorîstana ekincî asriya navçeya Hataya Antakya'yê hate pêk anîn. Hevseroka giştî ya Dem Partiyê Tülay Hatim oğulları dayık û bavê Ali İsmail Emel û Sapah Korkmaz birayê wî Görkan Korkmaz û nûnerên saziyên civakî tevlî merasimê bûn. Dayika Ali İsmail Emel Korkmaz bavî wî Şehab Korkmaz axivîn û spasiya kesên beşdarî merasimê bûne kirine. Piştre Tülay Hatim oğulları axivî û got Ali û canên din hemû li Geziyeyê dijîn. Geziyê berxwedaneke xwedî li bajaran çand dîrok derketibûn. Gezî berxwedaneke ji bo azadiyê bû. Gezî serhildana jin ciwanan a ji bo azadî û wekeviyê ye. Gezî serhildana xizan û ketkaran bû. Ew tekoşîna ji bo Tirkiyeyê bû. Ew avakirina civakeke mirovane û welatekî ku mirov dikarin lê bijîn bû. Em soz didin, em ê xeyalên wan pêk bînin, piştî axaftinan bîranîn bidawî bû. Berêm hatin dawiya bultena xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.